Navenda Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk di derbarê rewşa herî dawiyê ya şerê li derdora Bendava Teşrîn daxuyaniyek belav kir. Hesedê got wan bi dronan 27 bargeh û xalên çekdaran bombebaran kirine. Di encamê de dibêje gelek çekdar hatine kuştin, 5 otomobîlên serbazî jî hatine teqandin. Di heman demê de êrişên çekdaran bi piştgiriya dronên Tirkiyê li ser gundên Elûş û Til Erîş berdewam dikin. Çekdarên Artêşa Niştimanî ya girêdayî Tirkiyê êrîşên xwe bo ser pêgehên Hesedê li gundewarên Minbic û derdora Bendava Tişrînê tund kirine. Ew karwanên hêzan dişînin eniyên şer û bi dron û topxaneyê derdora Bendava Tişrînê dikine armanc. Li hember jî şervanên Encûmena Minbic a Leşkerî bersiva êrîşan didin û hêzên êrîşker bi roket û dronan dikine armanc. Beşdarbûna topxane, balefir û dronên artêşa Tirkiyê di şer de û gefên berferehkirina êrîşan, hêzên Esayîşa Rêveberiya Xweser jî xistine rewşa amadebaşiyê de. قوى الأمن الداخلي وهيئة الداخلية في أنحاء شمال وشرق سوريا قامت ببعض التجهيزات. Hêzên Asayîşê û Desteya Navxwe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hinek amadekarî kirine û tedbîrên xwe amadekirinê girtine ber eger êrîşeke bejahî ji aliyê faşîzma Tirk ve bo ser navçeyên me hat kirin. Em wekî hêzên Asayîşê em ê li kêleka hêzên HSD'ê rawestin û em ê şer bikin û berevaniyê li xak û gelê xwe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikin. Em îro dibînin ku bêdengiya civaka navdewletî li hember van êrîşan bo ser navçeyên me yê ewle heye û îdia dikin ku ew şerê terorê dikin. Lê em dibînin ku çavkaniya terorê Tirkiye ye û Tirkiye ew sponsera terorê ye. Piştî nêzî mehekê ji êrîşên Artêşa Niştimanî bo ser hêzên Hesedê û derketina şer û pevçûnan di navbera her du aliyan de 282 kes hatine kuştin û canê xwe ji dest dane. Li gorî Rewangeha Mafên Mirov 201 çekdarên Artêşa Niştimanî hatine kuştin, 56 şervanên Hesedê canê xwe ji dest dane û 25 sivîl jî bûne qurbanî. Hisên Omer, Rûdaw. Komîteyeke hikûmeta Îsraîlê raportek daye berpirsên wî welatî, tê de dibêje êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê metirsî û xeterê li ser asayîşa Îsraîlê jî çêdikin. Berpirsekî Wezareta Derve ya Îsraîlê ji civaka navdewletî dixwaze dawî li êrişên Tirkiyê li ser Kurdên Sûriyê bîne. Komîteya Nagel ku berpirs e di nirxandina budçeya berevaniya Îsraîlê de, di raporta xwe de dibêje Tirkiye dixwaze wan navçeyên berê ku berê di destê Osmaniyan de bûn, careke din bixe bin kontrola xwe, ev yek jî dibe gef, dibe xeter li ser Îsraîlê. Her wiha pêşniyar dike ku 4 milyar û 130 milyon dolarên Amerîkî taybet ji bo rûbirûbûna li hemberî Tirkiyê ji bo artêşa Îsraîlê bêne veqetandin. Serokwezîrê Îsraîlê jî di derbarê wê raportê de dibêje, raport gelekî girîng e û ew amade ne rê li ber wan tehdîdên Tirkiyê bigirin. Serokê MHP Dewlet Bahçelî di civîna partiya xwe de li Parlemana Tirkiyeyê dîsa behsa rewşa Sûrê kir. Bêguman dema ku Bahçelî axifî behsa PKK'ê dike, behsa YPG'ê, behsa DAIŞ'ê, behsa hêza kûr ya Îsraîlê û Amerîka jî kir. Got, PKK, YPG, DAIŞ projeyeke Îsraîlê û Amerîka ne. Dixwazin statûya nû ya Sûriyê li dijî Tirkiyê bi kar bînin, ev Bahçelî dibêje. Got, niha dema ji nû ve avakirina Sûriyê ye. Li ser Rojavayê Kurdistanê jî dibêje, li wê derê li dijî Tirkiyê lîstikeke xerab heye. Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni yılla beraber oynanan DAEŞ oyunu. Li Amerîkayê bi destpêkirina sala nû lîstika DAIŞ'ê tê leyîstin. Bombeyên diteqin, êrîşên çêdibin, berî ku Trump li ser kursiya desthilatê rûne bi çend rojan, ev hemû eger li Sûriyê lîstina lîstikeke xirab nebe çi ye? Pkk, YPG, DAIŞ û hêza kûr a Îsraîl û Amerîkayê ji bo statukoya nû ya li Sûriyê dijî Tirkiyê pêk were di nav hevkariyê de ne. Hêviyên pkk û YPG ji Îsraîlê hene û hawara xwe digihînin Amerîkayê. Bi carekê karta DAIŞ'ê avêtin holê. Kî dikare bibêje ku ne planeke nemerdane ye û bi xwîn a rawestgeha bêhnvedanê ye? Di vê mijarê de kî dikare me bide bawerkirin û razî bike? Di wêneyê mezin ê ku em dibînin de lîstika emperyalîzmê ya ku em dorpêç kirine heye.